Mesûd li van roja hat got ez ji çi karekê xwe peşêman nînim. Eve eve karesat e. Vê gotinê bi rastî ez şok kirim. Ji vê hemî nezanîna vî mirovî ez şok bûm. Tu nezan bî kêşe nîne. Lê li ser nezanîna xwe tu bi zana xwe pênase bikey xwe bibînî eve karesata çêdiket. Tu necamêr jî bî kêşe nîne lê tu li ser wê necamêriyê li cihê camêriyê biryara bidey û baxivî eve karesata çêdiket. Her kesek dizanî bi hêza para û kenalên ragihandinî û propagandên çewaşe û direv û layengirên direv û dengên sexteyên hilbijartina îrada xwe û hêza xwe hewe vehandiye. Eger ne bila êk ji cenabê Mesûd Barzanî bipirsî tu peşêman nînî te xelk bi direwa handay bo şerê navxweyî? Peşêman nînî ku te Rê li ber danekuştina bi dehan hezara gencên Kurd yên vî warî bi şerê sera kursiya tu peşêman nînî te dayne kuştin. Tu peşêman nînî ku parastina te 500 kîlo TNT li Zaxo peqand bi sedan sivîl û zarokê di Zaxo parçe parçe kirin. Tenê bo ku êketiyê tu tometbar bikey. Tenê bo wê ji bo ku şerê navxweyî bideye rewakirin. û bi deye erêkirin bi dehan hezar kesa piştî hingê bi deye kuştin nav ve şera de tu peşêmanî vê nînî ku bi hezaran gencên zarokên vî warî di zîndanên Akrê de te hatine sellaxîkirin, serbitilkirin, namîsa wan ber çavê wan hate tecawizkirin tu peşêman nînî? Wî kesî ez ê gel axiftîm ew ê tîntî pir kirî li parastinê bi destê xwe got me tîntî pir kir û me li Zaxo peqand. Çawa Ehmed Salihê Xwelîser 28 sala pê muttehem kirî heta mirî û çoyî jî di zîndanê de mir. Paşê hakimê wî ku ew hukim kirî bi xwe bi xwe gote pişêman im bêguneh bû. Gote malbata wî aîlê wî got ez pişêman im min hukmê wî daye ew bêguneh bû. Û te ber neda Mesûd tu peşêmanî vê nînî? Min gel wî kesî axiftî yê tecawiza jina li ber çavê kesokarê tu di zîndanê de bi çavê xwe dîtî. Tu peşêmanê vê jî nînî? Yanî ta vê derecê te divêt biselmînî ku tu celadî yan tu nezanî. Tu peşêman nînî te û birayê te û bi çekdarê te yê hov ku nûke jî giringiyê dene bihay dene wan însanê tawanbar. Li 16 gulana 97ê ku sibehî salyada wê ye de nêzîkî sed rewşenbîr, mirovê têkoşer, rojnamevan, endamê xebatkarê jin, genc, 20 salî, 18 salî, 22 sê çar salî xebatkarê kurdayetiyê ku nimûna her yek ji wana de hemî binemala te de peyda nabin wellahî peyda nabin de hemî li Hewlêrê qetliam kirin cenazeyên wan dûra qel'ê xişandin bi bilûka kuştin di pencere de havêtin bi traktorê ve girêdan dûra qel'ê xişandin alemê hemî bi çavê xwe dît yarî bi cesedê jina kirin jinê jinê têkoşer qehreman kirametdar Ser cada rûs kirin. Belge ne li ber çav xelk hemî şahid e. Tu peşêman nînî? Demê pêş û mêşmergê te yê hov bi dehan caran li ser cenazê jina gerîla leyîstî, tecawuz kirî. Bi dehan belge û şewahidêt eynî hene. Mêjûyên ku mirov şerm diket rû kete derve. Tu peşêmanî wê jî nînî? Tu peşêman nînî jina gerîla bi şahid zelamê digel min axivî. Bêşerefê ku biryar ji te werdigirtin, hind ew jina gerîla tecawiz kirin, heta ku wî jinê bi nalîn kire hewar got werin, kî maye werin. Eve namîsa min nîne. Namîsa min di serê min de ye hizr û bîrêd min in ku hûn neşên tecawiz bikin. Namîsa min îrada min e ku hûn neşên dagîr bikin. Ev heye namîsa min. Mesûd! Xîretê bibîne Mesûd! Ha, şerefê bibîne, pênaseke, bizane heve pênasa wê. Îradê bibîne û binase. Tu behsa îradê dikey? Tu dibêjî îrade, heve îrade. Kake tu keramet û îradet hebî hemû wextêk pare debî. Belam keramet û îradet nema pare çi qîmetî heye? Behsa serweriyê dikey? Ewaney ke keramet û îradeyan la mebest e û parastinî. مێژووی پڕ سەروەری شەهیدانی کورد و کوردستانیان لا مەبەستە، ئەوانیش بڕیاری خۆیان ئەدەن. من ئەمە بە ئیهانەی ئەزانم بۆ خوێنی شەهیدان، بۆ خەباتی گەلی کوردستان، بۆ مێژووی پڕ سەروەری ئەم میللەتە. سەروەرییا تە بۆ ڤی ملەتی چێ کری چ بوو؟ ئەو هەمی شەڕی کوردکوژیێ بکو دەولەتێن بیانی بهێن و پێک بینن. ناوبەینکاریێ بکەن و بدەنە ڕاوەستاندن ئەو ژی سەرا کورسیکێ سەروەریە تا چێ کری حیا چوونا 31ê ئابە کو کەتیە بەرسینگی دەبابێت تورکا تا پەلکێشی سەر خوشک و برایت خۆیت کورد کرین هەمان دەبابێت گوت 8000 بارزانی کوشتین ها برایت تا کوشتین هەمان جنایەتکار ئەڤە شەرەفە ئەڤە سەروەریە تەیە تو بەحسی شەهیدات کەی کی شەهید؟ سەدان کوردên bêgunehên ku te di zîndana de bin eşkenca kuştîn û dîsa wek mixula we tecawizî ser Hewlêrê kirî, ser jina kirî. Hemî hene tarîx e. Tu ji vê jî pişêman nînî? Serweriya te çê kirî bo vî miletî bi hezaran kiç û jinên Kurda di sedsala 21ê de li Şingalê ketine bazara. Her êk ji wan kiç û jina bi dehan car ji layê Tirk û Ereba ve ewên ku tu rojane li gel wan dirûynî û maç dikey û çe paxla wan de ji layê wan ve hatine tecawizkirin, ev e serweriya te ye? Ma ew jin û kiçên Şingalê bo te dayik û xwişk nebûn Mesûd? Ne? Ma tu wan bi namîsa xwe nizanî ku tu behsa serwerî û kerametdariyê dikey, çawa tu serê xwe bilind dikey? Serwerî û îradeya te çêkirî bû vî miletî referandoma heyaçûn bû. Ku ber çavê hemî cîhanê û hemî dijmina te milet hemî rezîl û riswa kirî, îradeya wan te êxiste bin lengê xelkê. Êrî îradeya wan te pîç kir. Te kuloxê xwe li ser kire merc, ew kuloxê mezin ku heta hêşta jî yê bi te ve. Û herot paxla dijmina de dihejînî wî kuloxî. Bê ku pîçeka şermê bikey her rûyê kuloxî daniye ber çavê vî miletî û dîsa behsê îradê û şerefê û kirametdariyê dikey. Xwe bi wan çepladanên kesên mişexorên wekî mêşê di ber pîsiyê li te kom bûyîn tu fexir dizanî. Evê tu bi xwe dikeye fexir, şanazî. Hizir dikey zor pehlewanî, zor zanayî. Tu dixapî ew kiramet û ew serwerî û te te û xalê te yê diz çawa we wêran kir ji nav bir heta ku Iraq van biryaran li ser van mûçexorê di bedbextê di herêmê ferz bike te vexir tawanê di hewe ne, diziyê di hewe bûne sebeb. Îrada te dizanî çi ye Mesûd? Ez bêjim. Eve ne îrada te. Laykêt ilûc in, dengêt ilûc in, çeplêt ilûc in, dirişmêt ilûc in, referandoma ilûc, serê xwedanana ilûc, dirişmên ilûc. Îrada tu behs jê dikey pare ye pare. Pare îrada te ye. Ew milyara pareyê ku tu aîla xwe we xwe bi ser da dayî û heyf û meyl dikin, çawa we divên dabeş dikin. Kirin, xelkî dikirin, denga dikirin, za dikirin, gurga dikirin, hara dikirin, diza dikirin, çeq û kêşa dikirin, layka dikirin, komenta dikirin, hebûna dikirin, xweparastinê dikirin, parastina dikin, hemî tiştî hûn para dikin. Kenala dikirin, direwa belav dikin, bi hezaran layk û koment û ku ku hemî Efrîqî, Sînî, Taylandî ne li ser peyc û kenalê dihewe. Hemî bi para Parê vî xelkê xwelîser, mûçê van mamosta û fermanberê bedbext ê dibirsî. Heke ne tu ne îradê dinasî û ne tu kirameta kurdayetiyê dinasî. Ne tu dizanî ka te çend celad û diz û şeqawê di vê herêmê dora xwe kom kirîne. Tu yê bi hêza wan vî miletê mezlûm serkute dikey. Tu kurê te, birayê te, mala te û qûtê wan, miaşê wan tu yê li van peyc û kenalê direwîn û çewaşekar serif dikey. Tu yê parê vî miletî li zikê hindek kes û kenala deyk û direwa pê belav bikin. Tu yê di xizmeta direwa de. Hilbijartinên te dengên ku bi hilbijardina bi dest ve diînî hemî wekî van layika sexte ne, bi hêza wa para têne kirîn. Layengirê te hemî ilûc in, hemî sexte ne. Kesên dewroberê te jî hemî sexte ne, hemî bi hêza para dora te mayîne. Bes jî çepla bû te lê diden. Êk rexne jî li ser te nînin. Nakin, piştrast be nakin. Ewan her bawerî bi van peyva nîne. Ew her nizanin îrade çi ye, kiramet çi ye, serbilindî, serwerî, şeref, kiramet, kurdayetî. Heta êreyê ketîne bin gendelî û fesad û dizî û tawana. Ew neşin van tişta bizanin. Feqîr.